Eve dîmenên gundê Berdiyayne li nahiya Zemar. Heyama heyvekê ye. Erebên derdora wî hewl didin dest bi ser mal û zeviyên Kurdan de bigirin. Welatî dibêjin bi belge ma li ser navê wan tapo kirîne û bi çi renga hatina Ereban bo ser cihên wan qebûl nakin. 74 em dane barkirin, em avêtin menteqa Tel Ebta û ma Tel Ebta wezih kirin. Her çar mal em avêtin gundekî. Em man çend sala dê em man heta 2003. Wextê Saddam seqit bî. Pêşmerge qereman û hatin, Xwedê keyfa xwe derketin, evê di gundê me de bi keyfa xwe derketin, ti kesî tedayî li wan nekin, rêya xwe girtin, her kesekî çû ciyê xwe. Vê gavkê qismekî ji wa divin dîsa vegerin di gundê me de, heke ji me werê em qebûl nakin. Li sala 1974 hikûmetê Kurd veguhastin bo başûrê Mûsilê û li şûna wan Ereb akincî kirin. Li sala 2003 û piştî ji navçûna rejêmê û derkeftina Ereba car din Kurd vegeriyane cihên xwe. Ewa şikayet me kiriye, ewa danûstandin me neqeba hevdu de çêbiye, me hêvî heye ji her du hikûmeta çareser bike. Keçî ev gundê me, ew silê tu bi heke tu bi zorê tarîxa vî gundî 1879 ev çirtik hatiye avakirin. Ne îro dihî hatiye avakirin. Ewa taliba divê te'rîbê bikin, neqlektir jî werin te'rîbê bikin, nîzama her qeraratê Seddam Husên bizivirin. Me hêvî heye ji her du hikûmeta çareser bikin. Parêzgarê Neynewa ji bo Rûdawê, Em haydarî pirsa wan gundan nû. Em di demeke nêz de çare bikin. Beriya sala 2014 akinciyên gund zêdetir ji 500 malbatî pêk dihatin. Lê bi sedema şer û hêrişên Daiş malên wan xerabe û ji nav çûne û ta niha nehatine qerebokirin. Di niha de bi tenê 25 malbat vegeriyayne ser cih û warên xwe. Edla Bekir Rûdaw, gundê Berdiya li nahiya Zemar.